Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gul pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Di duwê meha Recebê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam, Got 26 ê meha Sibatê ya ji sala 2020 a roja çarşemê li gundê Xelîla piştî mêja eşyayê li camiyê. Em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Me'zû ji sûretê Hicr ayeta sih û duduwa heta ayeta pêncih û yekê. Di behsa çi de bû? Dibê Xwedê Teala ji melaîketa re got, Rebbê te ji melaîketa re got ez ê însanekî ji heriyê ez ê bixulqênim. Wexta ku min wî çêkir û min rih pif kiriyê da jê re hene secdê. Melaîket hemû jê re secde bûn. Yanî jê re hurmet kirin. Ji xeynî şeytan. Ew nebû Wî hevaltî bi wan kesê ku çûne secdê re yanî bi wan re nekir. Melaîketê ku çûne secdê, şeytan bi wan re hevaltî nekir. Êdî Xwedê Teala qale ya îblîsû ma leke ella tekûne me'es-sacidîn. Xwedê Teala got hey îblîs çi tiştî men'a te kir ku tu bibê ji secdevana ê ku çûne secdê yanî çi tiştî nehişt ku tu secdê bikî? Kî bû mani'ê te? Çi tiştî? Qale, Şeytan ji Xwedê Teala re got, Lem ekun lî escude, ne layîq e ji min re, çê nabe ji min re ku ez herme secdê lî beşerin, ji însanekî ku xeleqtehu, te wî xuliqandibe mîn salsalin mîn heme'in mesnûn, ji wê heriya hişka ku a reş a û muxeyer û guherandî tevlî heva, ku çê nabe ez ji însanekî wilo re ku te wî xuliqandiya ji vê nake jê re herme secdê. Ava şeytan dibê te wî xuliqandiye. Ez ê înkar nakim. Dibê te wî ji salsalê, ji wê heriyê, wê heriya reş ew te xuliqandiye, ji wê heriya tevlîheva te wî xuliqandiye, çênabe jê re mesaj dê. Yanî manaya wê çi ye? Ez jê bi qîmettir im. Qale, Xwedê Teala got, Fexruc minha. Got ji cennetê derkeva yan jî derkeva ji nava sînorê asîmana derkeva fe inneke recîmun tu hatiye qewirandin yanî tu ji rehma min hatiye dûrkirin ez te diqewirînim yanî dûr bikeve. Ve inne aleyke le'nete île yewmiddîn got le'net li te bê heta roja Cezayê, yanî heta qiyametê jî tî ji rehma min î dûr î. Le'net mane ev a, dûrbûna ji rehmê. Qale, Şeytan got, Rabbî, hey Rabbê min, fe'enzirnî îlâ yewmî yub'esûn. Got, Naxwe muhletê bide min, niha tiştekî bi min neke, min nebe hilakê, heta roja ku însan sax bibin. Yanî heta qiyametê jî muhletê bide min, min nebe hilakê. Muhletê bide min. Qale Xwedê Teala got, Fe inneke minel munzirîn. Munzarîn. Tu ji wan kesayî ku muhlet ji te re hatiye dayîn. Dêna xwe bidinê şeytan dibê Rabbî, hey Rabbê min. Şeytan ji Xwedê Teala re dibê Rabbî. Yanî zanê jî bo Rabbê wî ya. Eva ku şeytan bû şeytan ne ji nezanebûnê. Ne got Xuda nas nedikir. Mezinatiya Xwedê nas nedikir. Xuda nas dike, dibê Rabbê min e jî. Eveya ev zanebûn, ev bîr û bawerî piştî ku teslîmiyet pê re nebe feyde nake. Piştî ku teslîmiyet pê re nebe, îtaet pê re nebe, ev bîr û bawerî bi serê xwe, bi tena serê xwe feyde nake. Ê ku şeytan kiriye şeytan, isyaniya li ber emrê Xuda ye. Quretî û kubariya wî ya. Mana quretî çi ya? Tekebur çi ye? Neqebûlkirina heqiyê ya. Naxwe şeytan ne ku înkara Xuda dike, ne ku înkar dike dibê wela ne Reb a, ne Rebbê min a, ne Rebbê erd û asîmana ya. Ev der înkar nekiriya. Emrê wî, fermana wî qebûl nekir. Jê re îtaet û teslîmiyet nekir. Xwe qurre kir. Qurretî çi ye? Neqebûlkirina heqiyê ye. Kafir jî eynî wilo ne. Muşrik jî eynî wilo ne. Eva ku kafir dibine kafir, muşrik dibine muşrik. Ne ji ber ku hebûna Xwedê înkar dikin. Bawer ne, ne ji ber ku bawer nakin ku Xuda nîna, ne Xwedê erd û asîman çêkiriya, bawerî kewa wilo nîna. Ji xwe Rebbê Alemê di gelek ayeta de dibê ya Muhammed, We le în seeltehum men xeleqes-semawatî wel-erz, Eger tu ji van muşrika, tu ji van kafira tu bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiya? Leyeqûlunnallah, Wê bibêjin Allah wa xuliqandiya. Zine vê bawer dikin. Ê digel ku vê tiştî zanin jî bawer dikin jî Rebbê alemê ji wa re gotiye win kafir in û ji wa re gotiye win muşrik in. Ji xwe muşrik ê ku ji Xuda re şirîka çêdike. Yanî hebûna Xwedê bawer dike lê pê re hineke dî dike şirîkê Allah. Ha êdî naxwe kafirê niha jî û heta qiyametê jî. Kafir, em ji wan re dibêjin kafir ne ku bîr û baweriya wan bi hebûna Allah nîne. Ne ku bîr û baweriya wan nîne ku Xwedê erd û asîman çênekiriya. Ava ku ji wan re tê gotin kafir, ji bo çi ji wan re tê gotin kafir? Ji bo ku qanûna Xwedê, şerîeta Xweda, emr û fermanê Xweda qebûl nakin. Li hember qanûnê Xuda, li hember şerîeta Xudê yanî li hember vê Quranê, li hember dînê Îslamê, li hember nîzam û qanûna Xudê Teala qanûne din çêdikin. Heqê hakimiyetê ji Allah distênin didine millet. Nabêjin la îlaha îllallah. Ji Allah pê ve ti îlah nînin. Ha vê ji bo ku qebûl nakin ji wan re tê gotin kafir. Yanî mana îlah çi ya? Ê ku emir bike, ê ku fermana bike, ê ku yasaq bike, ê ku tijna serbest bike, ê ku qanûn û nîzama û şerîeta deynê kes nîne ji Allah pê ve. Ê avan kafir û muşrika Heqê serbestkirinê, heqê yasaxkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah distênin, didine xwe yan didine hineke din. Loma ji wan re tê gotin muşrik û loma ji wan re tê gotin kafir. Mesela Rabbê Alemê di gelek ayeta de dibêje çi? Înîl hukmu îlla lîllahî, Hakimiyet ne ji ti kesî re ye îllallah ji Allah tenê re ye. Rabbê Alemê dibê çi? Wela yuşrîku fî hukmîhî eheden, Xwedê Teala kesî di hukmê xwe de, di hakimiyeta xwe de, di seltaneta xwe de kesî nake şirîk. Yanî mulk mulkê wî ya, hakimiyet hakimiyeta wî ya. Rabbê Alemê di ayeteke dinê de dibêje çi? Ela lehul xelqu wel emru. Dibê ela dîqat. Bala xwe bidinê da, guhê xwe bidinê da. Lehu ji Xwedê tenê rê el xelqu çêkirin jî çêkirina erd û asîmana û tiştên navbera erd û asîmana ew jî ji Allah tenê rê ya wel hukmu wel emru û emirkirin jî ji wî tenê rê ya. Naxwe êdî muşrik dibêjin çi, kafir dibêjin çi? Dibê na. Dibê em jî em ê qanûna çêkin. Weke Firewnê Misrê digot çi? Digot, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahnewey din hebin. Digot, Ena rabbukumul a'la, Firewnê Misrê digot çi? Digot, Ez Rabbê we yî herî mezin im. Yanî Rabbê we ez im. Mana ez Rabbê we me, ez îlahê we me. Mana wê çi ye? Yanî bi çi mana û qestê û gaye û armancê digot? Yanî ez ê emr û fermana li we bikim. Ez ê qanûn û nîzama dên me ber we. Yanî hevsarê we, dîreqsiyonê we di destê min de ya. Min berê we da çi? Ez ê hûn ê wê dirê pêk bihênin. Ê însanê niha jî dibêjin çi? Taxûtê niha, Fîrewnê vê esrê. Ê got bê demokrasî, ê bê laîqliq, ê got bê komunîzm, ê got bê sosyalîzm. Avana heqê hakimiyetê ji Allah distênin didine milet. Yaw ew miletê ku Xwedê wa çêkiriya, ew milet dibê ka em ê qerarê xwe bidin, em ê tişna serbest bikin, tişna yasax bikin. Piştî ku Rebbê Alimê zina yasax kir, got zina nêzîk nebin, dûr bin jê bikevin, dinya alem hemû jî bê zina serbest, serbest nabe. Piştî ku Rebbê Alimê faîz yasax kir, dinya alem le bigihê hev, got bê bila faîz serbest bê, çênabe, heqê wan nîne ku serbest bikin. Dema ku Xuda û Pêxember qerara xwe dan, Got filan tişt wê serbest bê serbest bê heta qiyametê. Got filan tişt wê yasax bê heta qiyametê wê yasax bê. Kes nikare serbestê Xwedê yasax bike û yasaqê Xwedê serbest bike. Lê niha di qanûnê beşerî de, qanûnê demokrasiyê, ê layîqliqê, ê komunîzmê, ê sosyalîzmiyê avana dibêjin çi? Dibê zina serbest, îçkî, qumar serbest, faîz serbest, no no, tazîbûn, çîplaqliq, rûtbûn serbest. Ev İstanbul Sözleşma. Sözleşma Stenbolê. Qanûnê beşerî ne anîne nav me de îmze kirin, qebûl kirin. Di wir de dibêje çi? Keçika 18 salî ku timam nekiribê, beriya hîjdeha herê bizewicê bi riza xwe bavê wê wê bizewicênê. Îdî dixwaze mêrekî bike, dixwaze ji xwe re bizewicê bi helaliya Xwedê. Dibe yasa qet bê bi kêr nayê. Rebbê alemê serbest dike, helal dike, dibê bila bizewicê. Ev qanûnê İstanbul Sözleşme dibê nav re yasa. Lê ev qanûnê beşerî yê weke İstanbul Sözleşmesî û yê layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê lê dibê ku ew keçik bê nîkah, bê zewcandin, herê sevgiliyekî xwe bigirê, Bi sevgiliyê xwe re 14 salî 15 salî di ortaokulê de di lîseyê de sevgiliyê wê hebê bi sevgiliyê xwe re rabê rûnê zinayê jî bike serbest e. Ava xwe teala zina bê nîkah eleqe û têkilî ya cinsî bê nîkah xwe teala yasax kiriya qanûnê beşerî serbest dikin. Xwe teala zewaca di bin 18 salî de serbest kiriye ew yasax dikin. Ema yanî ev mînakek e yanî ev ornekek e. Me yek ornek anî. Êdî bi hezara ornekê wilo hene. Tiştê wê nê hene yanî. Bi hezara yanî. Îca em nikarin hemû bêjin. Qanûnê beşerî ziddê qanûnê Xwedê ne. Ava me de şeytan hebûna Xweda qebûl dikir jî lê ji bo ku ev fermana wî ye ku ji melaîketa re here secdê yanî tu jî bi melaîketa re ji Adem re here secdê ev emr û fermana Xwedê qebûl nekir li ber Xweda rabû ku ez jê çêtir im ew emrê Xwedê ew fermana Xwedê ew qanûna Xwedê qebûl nekir Xwedê Teala got laneta min li te ye. Ê de êdî ê niha got bi demokrasî û layîqliq û komunîzm û sosyalîzm ev qanûna Xwedê şerîeta Xwedê bi yek carê rakirin çûn ji Îsvîçrayê ji Fransayê layîqliq anîn komunîzm sosyalîzm anîn qanûnê beşerî anîn qanûnê Ewropayê bo ji wa dixwazê qebûl kirin. Ka çê nabe? Belê. Go muhlet ji te re tê dayin. Île yewmil weqtil ma'lûm. Heta wê roja wextê kufşkirî yanî heta pifkirina ku Îsrafîl cara ewil pifkê sûrê yanî qiyametê. Qala şeytan got, Rabbî, hey Rabbê min, bîma aghweytenî, ji boyî ku te ez ji rê derxistime, leuzeyyînenne lehum, ez jî ez ê ji wan re tiştê xirab, ez ê wilo xweşik bidime nîşandan, ez ê ji wan re xemilênim, fîl arzî, li ser wê erdê, Yanî guneha, tiştê guneh û bêemrî, tiştê heramî ez ê wilo kime kirasekî xweşik de, kime ambalajeke wilo spehî de. We le ughwiyennehum ecmeîn û ez ê hemûyan jî ji rê derxim. Got ji bo ku te ez ji rê derxistim, got ez jî ez ê wan ji rê derbixim û ez ê tiştê heram, tişta ku te yasax kiriya ez ê ji wan re xemilênim. Mesela ma niha ne wilo ya, navê zinayê kirine çi? Kirine sevgilî, kirine eşq, divê sevgilîler günü. Mêze mêze ne. Sevgilî. Mesela ev zilamê ha bi vê pîrekê re ev zilam û ev pîrek bi hev re zinayê dikin em dibê ma ev çî tê ya? Navê wela heramiya. Dibê wela sevgiliya min a. Dibê evê he sevgiliyê min a. Em sevgiliyê hev in. Ya û ne sevgilî na. Win fahîşe na. Ew zilam û ew pîrek bi hev re zinayê dikin, fahşatiyê dikin, qirrêjî û çepeliyê dikin. Ê navê wê qirrêjiyê, navê wê heramiyê, navê wê çepeliyê, navê wê fêla kirh danîne sevgî, sevgilî, danîne eşq. Ava şeytan wilo ji wan re xweşik kir. Navê faîzê danîne qirêdî. Qirêdî. Ya ez ê qirêdiyê kişênim. Ya tu faîzê dikişênî. Faîz herba bi Xuda û pêxember re ya. Mesela tiştê xirab ji wan re xweşik tê. Demokrasî, layiqli, komünîzm, sosyalîzm vê demokrasî çi ya? Hakimiyet ji millet re yani wilo qedrekî dê millet. Dibê bila ozgurlik, tî ozgur bê, tî serbest bê, ozgurlik, edalet, nizanim çi. Mesela wa heramiyê Xwedê, ew bêemriyê Xwedê ji wan re xweşik dike. Abax, ya ew bi xwe qureyê pîse ji rê derket, dike sûcê Xwedê. Dibê te ji rê derxistima. Êdî qala Xwedê Teala got, Ena na. Hê berdewama. Ve leughwiyennehum ecmeîn îlla îbadeke minhum el-muxlasîn. Îlla îbadê te yê xalis, ê bawermend, ez wan nikarim bixapênim, ez nikarim wan ji rê derbixim. Qala, Şeytan got, Haza sîratun, ev rêkeka, Aleyya mustaqîmun, ev rêkeka li cem min, ev rêkeka rast a. Yanî ev rêya min e rast a. Ev rê rêya min e rast a. Inne îbadî muheqeq ebdê min e bawermend leyse leke aleyhim sultanun got ti qeweta te serdestiya te ji wan re nîna. Yanî ebdê min e bawermend, tu nikarê bi wan a, îlla men îttebe'eke minel gawîn, îlla ê ji rêderketî, ê kafirê ku li pey te werin, a ji rênî wan a pê ve. Yanî ji wayê ji rêderketî ê pîs, ê kafir pê ve, tu qeweta te li ser ebdê min nîna. Erê. Ve inne cehenneme lemew'iduhum ecme'în û muheqeq cehennem cihê we hemû ye, hûn hemû hûn ê werin di cehennemê de hûn ê kom bibin. Ha. Yekî gotiye Sela Cizre'de bir imam rüyasında Peygamber Efendimiz görmüş, bir virüs için Bakara suresine kıl koymuşum, onu kaynatıp için demiş, ben de baktım gerçekten çıkıyor, herkes bakabilir mi? Vira. Na vira. Ev suretê Şuara heye. Suretê Şuara. Li wê de jî behsa ji rê derketinê dike. Me de şeytan gotiye Ez ê li uxuye nimazê wa ji rê derxim. Xwedê Teala gotiye tu nikarê. Îlla dikarê bû kê wanê ku li pey te werin û xawîn bin. Xawîn, mezê Xwe Teala dereke dî de di Quranê de dibêjê, dibê we şuera'u ev sûretek heye di Quranê de sûretê Şuera ayeta çenda ayeta 224 dibê we şuera'u yettebi'uhumul gawun muheqeq heçîka şair Dengbêj, hozan, kilambêj, şerqîcî, sanatçî vanê kî li pey şopa wan diçin, yettebi'uhumul gawûn ê ji rê derketî ew li pey wa diçin. Erê. Yanî kî hej sanatçiya dike, kî taqîba sanatçî û şerqîcî û va kilam milama dike, avanê ku ji rê derketî ne. Erê. Ê ji rê derketî awana li vê dirêjê xwe teala behsa wa dike, dibe ya xwe teala dibe ya şeytan qeweta te li ser ebdê min e bawermend nîne ji xeynî wayê ji rê derketiya pê va. Nava va sanatçiya, va şer, va şerqîciya avana însan nehengî pîs in. Hevalê şeytan in a jirêderketî na, ê weke wa ye jirêderketî didine pey wa. Ha. Ê ji xwe niha televîzyonê me hemû ketine bin îşxala şerqîcî, dansoz û va xirab û fehş û çepeliya. Ha. Leha seb'ete ebwabin Ji cehennemê re heft derî hene. Li kullî babin minhum Ji her deriyekî ji wan re cuz'un meqsûmun Ji her deriyekî re behrek heye ku jê re hatiye veqetandin. Yanî her derîkî behra wa veqetand yanî hinek însan wê têre çin. Erê. Îdî Xwe Teala wê niha behsa mutteqiya bike. Ê ku teqwayiyê bikin. Ê ku teqwayiya Xuda bikin gelo îdî halê wa yê çilo bê. Teqwayî yanî ku emr û fermanê Xwedê bêne cih. Tişta ku Xwedê gotiye bikin, bikin, tişta ku gotiye neke, nekin. Hat bê innel mutteqîne fî cennatin we uyûn. Muheqeq însanê teqwadar a di nava bax û baxça de ne, a di nava kehniya de ne. Kehnî golo di nava wa baxça de û di nava wa ceneta de diherikin. Udxulûha bî selam. Wê ji wan re were gotin, de bikevine va bax û baxça de bi selametî. Yanî wine di ewleyiyê de ne, tirs li ser we nîne. Erê. Aminîne, yanî hûn ê ewle bibin. Yanî ne tirs ne filan ji ser we de nayê. Û we neza'na, em dikişênin. Ma wî tiştê fî sidûrihim ku di dilê mutteqiya de ye, ji çi min xîllin, yanî ew kîn û buxd û neyartiya ku berê di dinyayê de bi wan re hebû, em ji qelbê wan, ji dilê wan derdixin. Yanî niha însan te dît di dinyayê de çiqa yanî mutteqî jî bê, misliman jî bê, îlla li bar ew di dilê wî de kînek, buxdek, Yanî tu bikê nekê cana ji birayê xwe yê misliman aciz dibê. Yanî misliman ji mislimanî illa cana aciz dibê. Ji hev hesedê dikin, kînê dikişênin, buxdê dikişênin. Ha ya baş ew e ku yanî mislimanê qencê heqîqî kîn û buxdin zaf wan e nîne. Lê tu bikê nekê illa piçek heye. Û ji xwe êdî ku tam ne teqwadar bê, êdî ware kîn û buxd zehf a. Wexta ku çûne cennetê, Xwedê Teala dibê wê kîn û buxda ku di dilê wa de ya, Em ji dilê wa derdixin, îxwanen hemû ji hev re dibine weke bira. Erê. Weke niha te dît telefonekê de vîrûs hebe, di vê bilgisayara me de vîrûs hebe, em çi dikin? Antîvîrûsê wê formatê tavêjinê de wê vîrûsa tê de tavêjin. Îdî paqij dibe. Haydî Xwe Teala jî ji qelbê însanî Wê kîn û buxdê tavêjin. Erê. Û ala surûrîn a li ser textana û muteqabilîne a li pêşberî hev in. Yanî ehlê cennetê muteqî pişta wan nakeve hev. Hemû li berê wa li hev a. Berê wa li hev a. Malûm e piştdan ku pişta me bikeve hev elemetê ku me ji hev neyê xweş a. Elemetê Kîn û buxdê ya. Ha îdî wextê ku miho hej hevdu kê berê miho li hevdu a. Erê. La yemessuhum fîha nasab. Di nava wan bax û baxça de te'b li wan nabe û we ma hum minha bimuxrecîn û jê nayêne bimuxrecîn jê nayêne derxistin. Yanî ehlê cenetê ku ketine cenetê de êdî ji cenetê nema der têne derxistin û te'b jî di cenetê de nîna. Na te'b in. Ne weke dinyayê ya. Mesela li vê dinyayê mesela heta em avekê bênin bi sed te'bê heta em avê herin ji çalê bênin heta em wê çalê bikolin em wê sontajê lêxin wê de em xeta avê bikişînin mala xwe ya em herin bênin herin ji mislixê bênin bika selhî de selhî bêna qedehê bêna û valaka mesela çiqa te'b e. Li vê dinyayê heta ku dibê ez ê sêvekê bixwim, pirteqanekê bixwim, de hera dareke sêva bêna, biçêna, salekê du sala li hêviya wê ba û wê av bida, wê bixepêra û kesax bika û guhdarê wê ba. Heta du sala sê sala mezin bibe. Piştî ku êdî sêv û pirteqan û ew tişt pê ve çêbûn, dê êdî heta tu herê serê darê, heta tu bênê û tu jêkê û tu bênê û tu bişwê û tu bikê sênîkê de, bikê firaxê de û bênê mala xwe. Meselê çiqa bi te'b e. Bi te'bê heta tu ez ê lipek tirh bixwim yan fêkiyekî, taamekî, çandiniyekî ez ê bixwim bi wê qa te'bê. Hay di cennet newno ya. Tişta di cennetê de ku te xwest hema di dilê te de, dilê te çi wê de li ber te hazir e. Bi dest xwe re. Seydayê Bedîuzzeman Seîdê Kurdî, Xuda jê razî bê, dibê ev dinya dinya kewro ya, heta lipek tir bidê yekî sed şeqamî pêrê lê didê. Mana wê çi yanî sed te'bê bînê, sed te'bî dikişênê heta ku lipek tir bixwî. Erê. Nebbi îbadî ya Muhammed xeberê bide ebdê min. Ya Muhammed xeberê bide ebdê min ê bawermend go ennî enel gafûrur rehîm. Muheqeq ez î gafûr im û ez rehîm im. Yanî ez wa dixefirênim û ez rehma xwe li wa dikim. Xeberê yanî mizgîniya halo bide wan. Û we enne ezabî û dîsa xeberê bide ebdê min ê gunehkar vê neqlê huwel ezabul elîm we enne ezabî huwel ezabul elîm ezabê min ezabekî bi êş e. Ezabê min ezabekî ku zehf têşênî. Naxwe ebdê min e bawermend ji wan re bêje ku ez ê xefûr û rehîm im. Lê ê ku ne bawermend bê li ber min rabin, ez î ezabê min zehf dijwar e. Wê roja ha min û yekî di Facebookê de navê wî dibê Şêx. Ti eleqa wî û misilmanetî û şêxîtî bi hev re nebû. Digo ev Quran ne ji cem Xwedê hatiye. Digo Muhammed kuştin û talan kiriye. Haşa. Û digo ev ayeta henê ayeta ku behsa cîhadê û herbê wa dikir ya digo ka ev ayet çilo wê ji cem Xwedê hatibin. Yani înkar dikin. Digo ma çima hema gelek cara di Quranê de hema dibê Xefûr û Rehîm û Ezîz û Hekîm yanî gelek cara va tişta derbas dikê. Erê. Ma çima Xwe Teala rehmê nê nake? Hema rehmê nake û behsa cehenemê û behsa ezab dike. Erê navê wî şêx bû, navê wî Muhammed bû. Lê belê û ayet û hedîs jî dixwendin ti eleqa wî misilmantiyê bi hev re nebû. Belê heyja wî ji ayet û hedîsa hebû, dixwend. Lê belê piştî ku înkara yek ayeta Quranê bike û yek hereketa pêxember bêwela bi xelet bû, Muhammed kuştin kiriye, talan kiriye, Zulm li xelkê kiriye ev însanê ku wilo bêje dibe kafir. Ti ayetê Quranê hemwa jî ti qebûl bikê Quranê hemîkî 6200 û tiştek ayet in. Vê Quranê hemîkî ti qebûl bikê lê halo herfeke tenê jî ti înkar bikê tu dibê kafir. Yek herfa wê. Dibê wela ha qîma min ji vê herfê re nayê. Ev herf li hesabê min nayê. Ev xwezî nebana. Çima filan tişt helal e çima heram e. Tişta ku Xwedê heram kiriye bes qebûl nakim ku heram bê. Tişta ku Xwedê helal kiriye bes qebûl nakim helal bê. Heramî ke Xwedê helal bike yan helalî kê heram bike. Welew îmanê bi hemû pêxembera bêne yekî tenê jî pêxemberekî tenê înkar bike dibê kafir. Kîtabê Xwedê yeke tenê jî înkar bike dibê kafir. Îca viya eşkere eşkere kafir bû. Ya wana min got niha min jê re got ana 2000 wê te hena. Min got zarokî te ji te re baş e, biya te dike, dilê te nahêlê, xizmeta te dike û bê xebera te tiştekî nabêje. Tu li erza wî jî bidê, tu çi jî bikê ew ji te re î qenc bê, î baş bê. Min got ma tê heş wî bikê û neh zarokê te yekî hene tu biya biya te nakin û henekê xwe bi te bikin û li te bidin û te bavêjine sikakê û tu pîr bûyî guh li te nekin, dilê te bihêlin û biya te nekin. Ê hemû jî zarwê te ne. Çima naxwe tu ji wa zarwê xwe re î ney baş î tu yekî tenê re baş î. Min got wextê ku ev zarwê te ne baş min got tê mal û milkê xwe bidê wa. Tê ji wa re qenc bibê. Tê perê xwe, arasiyê xwe, ereba xwe, xaniyê xwe min got tê li ser wa top bikê. Hesan. Got got ev tişekî got meseleke dî ya. Got ev tişekî dî ya. Ew Rebbê alemê jî însan hemû xuliqandina. Însanê got. Biya wî bike, îtaata wî bike, îman û bawerî bi bênê, şerîeta wî, qanûna wî qebûl bike, Xwe Teala ji wan re Xefûr û Rehîm e. Lê ê ku biya wî neke, li ber wî rabe, Xwe Teala ji wan re Şedîdul Îqab e. Yaw digo, digo kafir jî, digo fillah jî, yehûdî jî wê hene cennetê. Yanî ê ana min got dewletê dinyayê jî wilo ne. Ana dewlet, wextê ku tî dewletekê de bê, tu biya wê dewletê bike. Tu li ber wê nerabî. Tu emr û fermanê wê, qanûnê wê bêne cih ew dewlet wê heş te bikî. Lê min got wextê ku tu li ber wê dewletê rabî û tu qanûnê wê qebûl nekî û tu beyreqa wê qebûl nekî, tu eskerê wê, ordiya wê tu qebûl nekî, ew dewlet wê te wê çi ji te bikî? Wê ew dewlet wê meaş bidê te, wê te kê memûrê xwe, wê madalya bi te ve bikê, wê odila bidê te, wê te kê qedrolî? Na, wê çi bikê? Min got wê te bikujê, wê te bikê teror, wê te bikujê. Ê dewlet jî wilo ne, tu jî wilo yî, her kes wilo ye. Rebbê alemê jî dibê ez Xefûr û Rehîm im. Ji bawermendan re, lê ezabê min î dijwar e, ez jî Şedîdul Îqab im, cezayê min î dijwar e ji kê re, ji kafiran re. Ê ku li ber min rabin, ê ku zulmê bikin, yanî şirkê bikin. Yanî. Haydî wenebihum an zeyfi Îbrahîm û ji wan re ya Muhammed behsa mêvanê Îbrahîm jî bike. Êdî behsa mêvanê Îbrahîm jî înşallah siba eger Xuda bêarê siba belkî înşallah bêjin. Got êdî melaîket hatin bûne mêvanê Îbrahîm pêxember wê mizgîniya kurekî bidinê da. Heta niha emrê wî dora sed salî wa bû, pîreka wî jî eynî wilo û zarokê wa çênebûbûn. Melaîket tên got mizgîniyê bidine wa. Û ji wir îdî herin qewmê Lut bibine hilakê. Lut pêxemberê Xuda bû. Qewmê wî fi'la şenî, fi'la pîs a hemoseksuelîtiyê, a ku zilam û zilam bi hev re fi'lê pîs, zinayê fahşatiyê bikin, ku kesî beriya wa ev fi'la şenî û pîs nekiribû li ser wê erdê. Û Lut pêxember çiqa ji wan re got jî biya pêxemberê xwe nekirin, îdî Xwe Teala wa bire hilakê, baraneke Kevira û bayekî sincirî bi ser wa de şiyan û bajarê wa serobino kir. A êdî behsa mêvanê Îbrahîm bika, em ê li wê dirê înşallah em ê bisekinin ka heta xwe Teala bike nesîb derseke dî em ê bêjin. Belê. Gelê temaşevanan bila xêra we bê vê bernama zindî, vê weşana zindî, vê vîdeoyê wî jî ji hevalê xwe re bişênin, hevalê xwe pê xeberdar bikin û hevalê xwe dawetî vê Malpera ma evîndarê Îslamê bikin bila xêra we bê. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbil Rebbê alemê ye.